Wezareta Tendirustiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekî de dawîn amarên helgirên nexweşiya koronayê ragihand ku di berdewamiya pişkinîn û lêgerîn li dov lêgumankiriyan de li bajarê Hewlêrê 20 rewşên pêketa vîrusa koronayê hatin tomarkirin. Wezaretê diyar jî kir ku ew pêketê nû neh jin in û çar mêr in û zarokek e. Her wiha şeş endamên malbatekî jî bi temamî bi koronayê ketine. Û hemî pêketên nû jî ji pêketên her du taziyên taxa Karîzanê bi vîrusê ketine. Her wiha Wezareta Tendirustiya Herêma Kurdistanê got jî şeş kes ji malbatekî li bajarê Hewlêrê bi vîrusa koronayê ketin. Her wiha daxuyaniya Tendirustiya Herêma Kurdistanê eşkere kir, kesên nû yên bi koronayê ketîn ku hemî endamê malbatekî ne, dayik û bab û zarokên xwe ne. Ango du kur û du keç û dayik û bavê xwe ne. Û neşteciyên taxa mamostayan in. Û nexweşî ji berketên tazî û serxweşiya taxa Karîzan ya Hewlêrê vegirtine. Her wiha tendirustiya Helepçe jî derengê şeva çarşemê ragihand ku zarokek ji Helepçeyê jî bi koronayê kete. Her derengê şeva çarşemê tendirustiya Herêma Kurdistanê ragihand jî ku şeş haletên din yên vîrusa koronayê baş bûne. Û bi giştî û li gorî dawîn amarên Wezareta Tendirustiya Herêma Kurdistanê ku ta niha li Herêma Kurdistanê 310 kes bi koronayê ketine û ji nava wan jî 132 kes baş bûne û sê kesan jî canê xwe ji dest dane.